Me ne şehîdê me rûniya me ne. Cihê wan nav dilê me ne. Ev der Radyoya Dengê Gel e. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Ji bernameya Zanist û Teknolojiya dem baş guhdarên hêja em ê hewl bidin di her bernameyekî xwe de di derbarê zanist û teknolojiya Agahiyên dawî bi were parve bikin. Bernameya Zanist û Teknolojiya dest pê dike. Berê guhdarên hêja diherikîne bernameya me ya îro de ev mijar hene. Li Misirê di encama kolana cihekî dîrokî de cirikên ku di nava wê de hunguv heye vedigere 3500 sal berî zayînê. Her wiha Her diçe mirovan robotan di kar û xebatên xwe yên jiyanê de bi kar tîne. Yek ji qadên herî girîng ên bikaranîna robotan neştegiriya piştê ye. Li herêma San Isidro ya Silvadorê komeke peykerên ku ji axê hatine çêkirin li ser lûtkeya pîramîdeke kevn hatin dîtin. Temenê van peykeran ji 2400 sal zêdetir diçe. Fîlozof û ronakbîr û zanyarê rûhanî Peter Donoff di derbarê pêşeroja cîhanê û rewşa wê pêşbîniyeke dike. Dosyaya me di derbarê raman û fikrên Peter Donoff. Rêber Apo ya di derbarê rastiya jinê û zanista jineolojiyê de bîr û nirxandinên giring kirine. Di derbarê mijarê de lêkolîneke ji pênc beşan me amade kiriye. Di nava wan pênc beşan de em ê îro beşekê pêşkêş bikin. Bi me re bin bernameya me berdewam dike. Mijara ku em ê niha behsê wê bikin bi rastî jî balkêş û sosret e. Gelo ji xwarina li ser rûyê erdê heye ku heta 3500 sal Bimîne û karibe bimîne zindî bimîne bê ku xera bibe. Gelo hunguv çawa dikare 3500 sal berî zayînê heta roja îro bimîne bê ku xera bibe dikare were xwarin û bikaranîn? Di dema ekîbên kolanê li du şinewarên dîrokî li Misirê kevn de karê xwe dikir, hin Cerikên kevn ku tije hunguv dîtin. Dîroka wê bi amûrên taybet ve hatin pîvan derkete holê ku zêdeyî 3500 sal li binê erdê hatiye veşartin. Bi awayekî xwezayî dema ku rewa di xwarinê de hebe zû kufkî dibe û xerab dibe. Lê belê ji ber ku di nava hunguv de asteke asîd û û kêm rutûbetek heye ev rewş ji bo zindîbûna bakteriyeyên ku kufkî çê dikin neguncaw e. Di encamê de bakteriyeye ku bakteriyeye ku xwarinê xera dikin çê nabin û hungiv jî xera nabe. Zanyaran dibêjin hungiv Di rewşekî tenê de dikare ji bo xwarina xwarinê guncaw be ew jî divê li ser wê xwarinê baş bê nixumandin. Ev taybetî taybetîya Misrî ya kevn e ku pir bi rastî bi hostetî vê amûra hinê bi kar anîne, hunguv veşartine, ji lewra hunguv dikare zêdetirî 3000 sal taze bimîne û tazebûna xwe jî biparêze. Her ku diçe mirov robotan di hemû aliyên jiyanê de bi kar tîne, her rojî robot pêş dikevin. Yek ji qadên herî giring ên bikaranîna robotan neştegiriya piştê ye. Di derbarê wê de dosyaya me heye. Di dawiya sedsala bîstan û destpêka sedsala 21an de robot di gelek qadên jiyanê yên mirovan de têne bikaranîn. Di endazyarî, kargeh û cerrahî û pijîşkî vebigire û gelek qadên din de têne bikaranîn. Lê belê ji hêla gelek mirovan ve di warê neştegirî û cerrahî de çi têne bikaranîn nayê zanîn. Li vir mirov dikare qala yek ji cureyên cerrahî yên ku tê de robot têne bikaranîn bike. Li nexweşxaneyekê Amerîkayê nexweşeke bi navê Rîta heye, ji piştê ve êşê dikişîne. Pijîşkan qala emeliyata piştê ve ya bi riya robotan ve jê re kirin. Ji lewra Rîta vê rêbazê qebûl kir û pejirand. Di derbarê rewşa xwe de Rîta wiha dibêje, Bi salan e ez êşa piştê dikişînim. Min gelek tedawî û rêbazên mîna yoga û derziyên çînî bi kar anîn lê di encamê de min tu sûdeke ji wan nedît. Di dawiyê de ez gihiştim encamekî ku divê ez emeliyeteke neştegirî ya pişta xwe bikim. Di derbarê bijartekên li pêşiya wê ye wiha da zanîn, Eger ku ez emeliyata cerrahî nekim, ez nikarim jiyana xwe bi awayekî xwezayî bijîm. Di nava bijartekên min ev rêbaz ji bo neştegiriyê pejirand. Min ti caran emeliyetekî ku robot bike nekiriye. Di derbarê egera hilbijartina wê ya vê rêbazê wiha dibêje, Min bihîst ku gelek kes neştegiriyê bi riya robotan kirine. Encameke baş derketine holê. Heta mirov dikare zû jî rehet bibe. Ji ber cihê ku di laşê mirovan de bi riya robotan têne vekirin, biçûk e û ziravtir in ku bi destê pijîşkan ve bê kirin. Ev jî dihêle ku zû rehet bibe, heta îhtîmala şaştiyê jî kêmtir e. Rîta gotiye ku ev robot bi xwe nedîtiye lê wê di dema niştegiriyê de bibîne. Di derbarê pirsa ku wê robot çawa were perwerdekirin de û çiqas dem jê re pêwîst e heta amade be, Doktorê Cerrah Mihemed Bêdûn ji BBC re wiha bersiv dide. Em di emeliyata cerrahî yên tradisyonel de em kuneke vedikin û hûnandina damaran jî didin aliyekê. Lê belê dema em robot bi kar tînin em dikarin xwe bigihînin movikên piştê bê ku damaran bidin alî. Di vir de robot bi lez û ziravtir tevdigere. Ji ber neştegiriya piştê hesasiyeteke û hişyarbûneke taybet dixwaze. Ji ber ku damar pir hûr in û riska vê emeliyatê jî pir e. Doktor Bêdûn berdewam kir ku û got, Berê robot ne ewqasî pêşketî bûn. Ji bo tevlî emeliyatek bibe gelek wêneyên rotkenê dihatin kişandin. Lê belê niha ewqasî ne pêwîst e. Bêguman robot wê bi temamî şûna pijîşkan negire. Lê belê karê robotan bi bijîşkan re wê bi lez û encamgirtir be. Berê robot dest bi kar bike, bi riya kamerayan dikare qada ku tê de neştegirî bê kirin diyar bike. Doktor Mihemed Bêdûn destê xwe ber bi ekranan ve nîşan dide û dibêje, Ev ekranê li pêşiya we wêneyeke nîşan dide mîna me pîlan kiriye emeliyat pêk hatiye. Bikaranîna me ji robotan re hişt ku em emeliyata xwe di nava 28 xuleyan de ango deqîqeyan de bi encam bikin. Berî ku em emeliyatê bikin cihê her mîxekî ku li piştê were bicihkirin me diyar kiribû. Nûçegihanê BBC ji pijîşk Mihemed Bêdûn re pirs dike, Di van emeliyatan de bi dema pêş de çiqasî asta şaştiyan dikare rû bide? Bêdûn wiha bersiv dide, Di demên pêş de wê robot karibe beşeke hestiyên piştê biguhere. Îhtîmala şaştiyê ji milîmetrek tenê derbas nabe. Lê dema ku ji dûr ve ev emeliyat were kirin an bi riya pijîşkên normal îhtîmala şaştiyê zêdetir e. Welatê Sildalvor, Silvador biborin, li parzemîna Amerîka Navîn e. Komeke zanyar û arkeologan jî li bi serokatiya zanyarê arkeolojîst ji Zanîngeha Warşo ya Polonyayê Profesor Jan Şîmînskî û nêzîkî pênc peykerên ku ji heriyê hatine çêkirin bi navê Palînos keşf kirin. Çar peykerên jin in û yek jî peykerê mêrekî ye. Hate diyarkirin ku ev peyker bi armanca rê û resmên olî yên kevin ve hatine çêkirin. Arkeolojîstan dibêjin ku sîmayên rûyên peykeran li gorî goşeya mirovan ku lê dinere tê guhertin. Yanî ev jî taybetmendiyeke balkêş ya van peykeran e. Wek mînak dema ku mirov bi bi hîza çav ve li wan binere ev peyker mîna ku bi hêrs bûye xuya dikin. Dema mirov ji jor ve li wan binere ev peyker kêfxweş xuya dibin. Îcar ku mirov ji binî ve li wan binere mîna ku ji tiştekî tirsiyane xuya dikin. Şîmanskî da zanîn ku ev taybetî dihêle mirov yeqîn bike ku ev peyker li gorî rêûresmên olî hatine çêkirin. Ji sala 2012 û vir ve cara yekê arkeolojîstan digihîjin keşfeke mîna vê. Ji beriya niha li devera Tekalîk, Tekalîk, Apaj li Guatemalayê peykerên bi vî awayî hatine dîtin. Li gorî agahiyan peykerên ku li Silvadorê hatine dîtin biçûk in, bi dirêjbûna wan di navbera 10 û 30 santîmetre ye. Herwiha taybetmendiya wa susret a din a va peykeran ew e ku Ji ji kurt heta yên dirêj mirov dikare hemû bi awayekî sîstem bi dirêjbûnê li ser serê hev rêz bike. Niha jî di derbarê yek ji zanyarên û fîlozofên ruhanî yên cîhanê tê naskirin bi navê fîlozof Peter Donof e. Di derbarê paşeroja cîhanê û rewşa wê pêşbîniyekê dike, dosyaya me di derbarê raman û fikrên Peter Donof e. Yek ji fîlozof û zanyarên ku di derbarê dahatiya mirovatiyê de ji aliyê ruhanî ve pêşbînî kiriye sirrên gerdûnî yên ruhanî ra vekiriye Peter Donof e. Peter Dunoff di 11 Tîrmeha 1864 an de li gundê Hadarse li Bulgiristana girêdayî Împeratoriya Osmanî hatiye dinyayê. Ew weke fîlozof û rehbereke ruhanî tê naskirin. Dunoff tevgera ruhanî ya bi navê Biratiya Spî ya Cîhanî bi armanca hemahengî di navbera mirov, xweza û gerdûnê de saz bike ava kir. Di xebatên xwe de ji hêla derdorê ve weke mamosteyeke ronakbîr dihate nasîn. Donoff digot ku mirovatî di qonaxeke pêşveçûna ruhî ve derbas dibe. Ji ber vê sedemê divê em bibin xwedî têgihiştineke kûr ya wateya jiyanê. Zanyarê fîzîkê yê navdar Albert Einstein wiha qala Peter Donoff dike, Hemû cîhanê li pêşberî min serê rêzê xwar kir, lê ez jî li hember mamoste Peter Donoff bejna xwe xwar dikim. Papa Yuhenneyê 23yemîn vê pênaseyê ji bo fîlozof Peter Donoff dike. Fîlozofê herî mezin li ser rûyê erdê jiyaye. Em werin li ser berhemên Donoff jî ji bo mirovatiyê pêşkêş kiriye, Donoff dansa bi navê Pandorîtmê pêşxist, şêwazeke dansê yê ku bi ritm hemahengî bi enerjiya gerdûnî re tê kirin. Lê belê Donoff vê dansê ne weke danseke ji rêzê ve pênase dikir, lê berê weke awayê ruhanî dide nasandin. Donoff vê dansê di her berbangekî de li herêmên çiyayî mîna çiyayê Rêla dikir. Ew bawer dikir ku ev dansa hevgirtin û hemahengiya di navbera şekil û cewherê de çêdike. Tê gotin ev awa ango weke rêwresmeke ku li gelek welatên cîhanê mîna Fransa, Rûsya û Dewletên Yekbûyî yên Amerîka heya roja me ya îro têne kirin. Peter Donoff awazbend û muzîkjen bû. Muzîkê weke amûreke keyfê nedidît. Muzîkê li gorî Donoff zimanê ruh û bandorê li enerjiya mirovan dike ku dikare pêşketineke ruhî jî bi mirovan re çêke. Bawer dikir ku muzîk dikare gelek nexweşiyên ê mirovan derman bike. Notên muzîkê dikare bi roleke dermankirina ruhî ve rabe. Lewma muzîkê weke rêbazeke dermankirinê a ruhî bi kar aniye. Şagirtên xwe fêr kir ku her toneke muzîkê xwedî ferkansên gerdûnî ne, bandorê li hişê mirovan dikin. Eger ku mirov bi rengekî rast li muzîkê guhdarî bike, ew dikare kapasîta dîtina wî ya ruhî fere bike. Donoff tekez kir ku divê mirov li gorî yasayên xwezayê bijî, her wiha giranî bide xwarina nebatî. Lê li kêleka vê divê hewaya paqij bikişîne hinava xwe û ava paqijî tim vexwe. Di hin prensîbên ku şagirtên xwe li ser wan fêr dikir, sûdmendiya enerjiya rojê. Ji ber ku wî didît ku enerjiya rojê enerjiyeke pir ruhî hildigire. Li gorî wî rûniştina binê tavê di dema berbangê de hêza mirovan a hundirîn û ruhî bihêz dike. Di nava têzên xwe yên felsefî de Donoff qal dikir ku xweza ne tenê hawîrdoreke madî ye, lê belê di heman demê de hebûneke zindî. Bi hiş û enerjiyeke ku mirov dikare sûdê jê bigire. Her dem qal dikir ku nefesa kûrgirtin pireke ku di navbera beden û rih de ye. Gelek caran werzişa nefesa kûrgirtinê rojane dikir. Ji ber ku bawer dikir ku ew dikare enerjiya ruhî ya mirovan geş bike. Di dema diket rewşeke pûnijandina ruhî, nefesgirtineke bi îdrak, muzîk û livandinê weke rêbazeke ji bo mirov hişê xwe kontrol bike û asta têgihiştina xwe bilind bike bi kar tanî. Ji beriya ku Peter Dunoff jiyana xwe ji dest bide bi çend rojan kete rewşeke pûnijandina pir kûr. Pêşbînî dikir ku wê guhertinên mezin li ser rûyê erdê rû bidin. Destnîşan kir ku wê şaristaniyeke bi dawî bibe û qonaxeke zêrîn a mirovatiyê wê dest pê bike. Wiha digot, Wê cîhan şahidî ji guhertinên mezin re bike. Ev guhertin dikare mirovatiyê ber bi guhertineke ruhî pir mezin ve bibe. Texmînên xwe domand û got, Piştî qonaxên dijwar tevliheviyên cîhanî, şer û pevçûnên mezin wê qonaxeke nû ya aştî û hişyariya cîhanî dest pê bike. Ev ramanên Peter Dunoff hişt ku her kes wî weke pêşbîner û rehbereke ruhî bibîne. Şagirtên wî ew weke miroveke ji rêzê ve nedidîtin. Li gorî wan ew kesayeteke sir û zanyariyên ku ji mirovatiyê ve hatine veşartin eşkere kiriye. Di sala 1944 an de jiyana xwe ji dest da. Raman û têgihînên wî bandoreke mezin li ser gelek tevgerên ruhanî yên cîhanî kiriye. Wekî yek ji ronakbîr û fîlozofên ramanê yê ruhanî yên herî mezin li cîhanê tê naskirin. Yek ji gotinên wî yên pir navdar wiha ye, Muzîk, roj, hewa û av ne tenê çend elementên xwezayê ne, lê divê weke kilîtên hişyariya ruhî werin dîtin. Rêber Apo di derbarê rastiya jinê û zanista jineolojiyeyê de pir nirxandineke girîng kir. Di derbarê mijarê de lêkolîneke ji pênc beşan pêk tê me amade kiriye. Em ê niha jî beşa yekemîn ya wê lêkolînê pêşkêş bikin. Rêber Apo di nirxandinê xwe ya li ser jineolojiyê de dibêje, Mirov fêm bike dikare bijî, mirov dijî ji bo fêm bike. Ya herî baş ew e ku ji bo azadiya cîhana jinê, jin bi xwe mejiyê xwe yê hisî û mejiyê analîtîk bi hev re bixebitîne û pêk bîne. Divê jin mîtolojî, felsefe, dîn û zanistê ji nû ve li gorî xwe ber çavan re derbas bike û bi mejiyê xwe yê xweser û azad şîrove bike û bixe pratîkê. Eger mirov bi mejiyê jinê nêzî tewrî û pratîkê bibe, dikare bigihêje dinyayeke nêzî xwezayê, aştiyane, azadîxwaz û wekhevîxwaz a bi jiyaneke bedew barkirî. Rêber Apo zêdetirî 40 sal in tevî ji bo azadiya gelê Kurd, ji bo azadiya jinê jî tekoşîneke bêhempa dimeşîne. Li gorî Rêber Apo civakeke azad encex bi jineke azad ve dikare serbikeve. Em ê di vê dosyaya xwe de nirxandineke ya Rêber Apo ya li ser jineolojiyê bi we re parve bikin. Nirxandina Rêber Apo ya li ser jineolojiyê wiha ye, Mirov fêm bike dikare bijî, mirov dijî ji bo fêm bike. Ez yeqîn nakim ku şîroveyeke din a kozmosê hebe. Her çiqas zehmet be ku maneya mutleq di warê pêkhatinê de nêzî nimûneyekê bê jî ez li ser a xwe me ku ya jiyanê dimeşîne rastî bi xwe ye. Ti hêz bi qasî hêza maneyê bi hêz nîne yan jî li himber maneyê jî ji xwenîşandanên sexte û pê ve tiştekî din nînin. Li cihekî ku mane nebe behsa jiyanê nayê kirin. Tabî heke em danûstandinên bêhnê weke jiyanê nehesibînin Spinoza gotibû, Fêmkirin azadî ye. Ji dervî wê jî ez bawer nakim ku azadî hebe. Qasî ku ez fêm dikim azadbûna min jî ji bo jiyanê hêza herî mezin e. Li gorî felsefeya me tê derxistina ji maneya di çavê hespekî de heta ji hev derxistina maneya di dengê çivîkekî de jî jiyanê yekpare hîs dike. Felsefeya me ew çend mane barkirî yê bi rêz û hurmeta ji zanyarê pîr re dest pê dike, hewl dide ji lêgerîna di çavê keçeke ciwan a mîna xezaleke bizdonekî de bersivê bibîne. Ji xwe têgihiştineke seksualîte ya ji qirkirinê xerabtir heye. Di encama vê têgihiştinê de cehaleta mezin di çêkirina zarokan de heye. Felsefeya me zanisteke welê dike bingehê xwe ku sedemên vê cehaletê yên di mirov û sîstemên hegemonîk de hûr dikole û hewl dide xelekên berîdandinê tevan di xwe de ji hev derxe û çareser bike. Belê, bernameya zanist û teknolojiya bi dawî bû, heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de, dem baş. Bernameya zanist û teknolojiye.